We dît Kobanê bûm û gazinên xelkê bûn, xelkê me li wê derê. Ez ê biçim Kobanê. Ferhan Hecî Îsa, hevserokê Encûmena Cîbicîkar ya Kantona Firatê ji Kobanê li gel min e. Kek Ferhan, dema te xweş be bi xêr hatî. Min Dema te jî xweş be birader. Ser çavê min. Tu zanî berî ku ez werim ser meseleya nava Kobanê ew dorpêça ku heye çi tesîr kiriye. Min nûçeyek bihîst ku beşek ji çekdaran ji başûrê rojhilatê Kobanê derketine. Ev nûçe çiqas rast e û hîn çekdar li derdora Kobanê mane yan na? Silav û rêz careke din ji te û temaşevanên televizyona we. Bi rastî ew nûçe şixulî malperên hêşin in. Norê ku tê gotin şeş zerqa yanî. Nêzikbûnê lihevkirinekê heye ku rêkeftina 29 gav bi gav êdî li Kobanî jî pêş de here. Te dî li alî Cizîrê, li alî Hesekê gavên balkêş hatin avêtin. Li Kobanî hinekî rawestiya bûbû. Yanî negiştibû merhela xetimandinê lê sekîne bû mixabin yanî. Îro hevdîtinek hat çêkirin, hindir wê hevdîtinê de ez texmîn dikim gav erênî hatine avêtin, sibe de gav avêtin. Kak Ferhan înternet çû hevdîtina we li gel kê bû? Îro min baş nebîst bi rastî. Li gel em daxilî yanî hêzên asayîşê, rêveberiya asayîşê ya herêma Kobanî û ya emin daxilî ya muhafeza parêzgeha Helebê li gel hev rûniştin. Da ku kanibin vê xetmandinê êdî ji rewşê wê derxin gav bi gav ber ve pêkanînê hevkirina 29 mê. Ez bawer dikim di sibeda de wê gavên erênî di vî warî de werin avêtin. Hêzên ewlekarî, asayîşa me û emn daxilî ya hikûmeta veguhêz bi hevdu re wê nuqteyê xwe di pêşerojê de wê deynin. Li kêlek wê îca wê artêşa Sûrî a ku dorpêç li der dorê Kobanê heya niha bîtirî 35 ro 36 ro ne dorpêçkirineke herî dijwar û giran hatî çêkirin wê êdî bi şûnda vekişên. Li gorî îtîfaqiyê hêzên ewlekarî wê cî xwe bigirin, nuqtê xwe bigirin da ku xelkê me yî koçber bûyî ji 80 gundê Kobanî wê vegerin mal û milkê xwe tevî ku tiştek di hundir malan de jî nemaye ez vekirî ji te re bibêjim. Em hêlekê li hev dikin, hêlekê gavên erênî bi hev di re davêjin, li hêlekê jî ew serbaz wan, hêzên wan ê eskerî ê li derdora Kobanî di 79 an 80 gundî me de rastî gelek destdirêjî û talanî û dizî li derheqê mal û milkê gundî me de kirine. Ev gundana êdî rengê jiyanê tê de hatiye mehrûmkirin, kar û xebat ne herî mezin têne xwestin ku hemwelatî me vegerin cî warê xwe û pêdiviyên wan ê jiyanê Baş e. ku ew bi hewcet darin Baş. Em wek rêveberiya xweser li kêleka Aha. wan bin da ku em kanibin bi wan re alîkar Baş e. Kak Belê. Ferhan, e, wê hêzên hikûmeta Sûriyê bikevin Kobanê? Na. Nakevin. Yani hêzên emnî emin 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 amê hikûmetê nakevin Kobanê. Wê li ku derê bi cî bibin? Ez vaya di hundir dayîn standinan da, di hundir muhadesatan da ew dixwazin ne wek hêz têkevin, ew dixwazin merkezekî nêzikî Kobanî, navendeke nêzikî Kobanî da ku cî dayîn û standinê bê, cî serrastkirinê pirsgirêkan bê, ciyê ku kanibin yanî dayîn û standin bi hikûmeta veguhêz û rêveberiya xweser li Kobanî bi hevdira kanibin bidin bisin. Yanî wek bîrokê ya xwesteka wan bû. Dê heya niha yanî hevalên me di hundir dayîn standinê de yê elaqdar. Evna bîtir hevalên li ser asayîş û emniyet û êvî karî dimeşînin. Ev rengê lihevkirinê ewana wê bîtir bawer dikim di pêşerojê de wê zelal. Baş e. Kengî dorpêç ji ser Kobanê wê rabe? Wellahî birêz ez dixwazim va 36 rona li Kobanê tune bana. Rast e. Ev şera li Kobanê tune bana. Tehdak mezin kirin, şehîdê me hene, cenazeyê me hene, girtiyên me hene, êsîrên me hene. Di heman wextê de yanî bi hezaran koçberê me hatin di wê serm û berfa ku li Kobanî çiyê bûyî ne cî warê xwe de bûn, ne di malê xwe de bûn. Komkujî hatine kuştin. Li gundê Xerabişkê, li bîtir gundekî din însanê me yê medenî hatin qetilkirin, dirî sarûxa re, dirî teyarên bê pîlot re hatin çêkirin. Ev gê eziyet bû yanî. Bi rastî ez dixwazim vê kîlî ku ez bi te re diaxivim ev dorpêçkirin were rawestandin da ku em kanibin yanî em û hikûmeta veguhêz êdî dîwarê bawerî bi hevdî re em gavan çekin da ku em kanibin entegrasyon û îndîmaje ku nizam çi ye bi hevdî re gavine erênî em bi hevdî re bavên ew li hevkirina 29î mehê di çarçovî wey rast de ê ku xalên wê yên sereke tê de hatî li hev kirin ev ya were meşandin û di heman wextê de ev dorpêça xelkê me Rast e. Tunebûna eşyaan, buhabûna eşyaan, ew rapora wê ku digotiye wê dayikê û wa xortên me yên ku cudabûna ferqa salî çûnî û îsal esbab jê çi ne? Ev dorpêçkirina ser Kobaniyê û ev tunekirina eşyaên pêdiviyên jiyanê dendir Kobaniyê. Baş e, ew koçberên Kek Ferhan, te behs kir te got 79, 80 gundin Hemû vala bûne, malên wan hatine talankirin, niha li Kobanê dimînin. Hûn garantiyê demanê didin wan, dema ku vegerine gundên xwe wê ti tehdayî, ti zehmet zorî li wan nebe? Bêguman heya ew çênebe ji xwe milet jî dî şiyar e ji bo van meselana. Garantî ew e ku nuqteyên parastinê yê hêzên ewhêz dayîn ji bo selametiya va hemwelatiyên me yek ê dudiyan ev artêş li gorî lihevkirinê wê 10 kîlometr bi şûnda vekişên ew gundê me derdikevin dûrî seytera va hêzên ku îro destdirêjî wê li gelek deveran bi rengekî nexweş Bi rastî nêzî mal û milkê xelkê bûn û nêzî yanî rêbazê wan bi rastî mamosta Dilbixwîn gelekî ne baş bûn. Yanî em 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 naxwazin yanî her tiştî li ser ragihandinê bêjin ev ya me gihandiye hikûmeta veguhêze di heman wextê de jî evana yanî talaniya ke Ji her grûpek dihat rengek ji talanî dikirin. Ji eşyayê biçûk de dest pê kirin heta gihîştine eşyayê mezin. Yanî kobankî em bibêjin traktor in, patos in, makîne ne, tiştê ku erdê li ber çavê xwe çi dikin û bi xwe re talan dikirin û bi xwe re dibirin. Yanî ev ya bi rastî cî nerehetî ye, vaye ne cî ku bawerî di neqeba xelkê Kobanî de, neqeba xelkê Kurd de, neqeba Rêveberiya Xweser ya Li Kobanî û hikûmeta veguhêz hinekî vê em vê yanî vê rihî ku em kanibin endîmac û entegrasyonê hevdira gavên erênî bavêjin hinekî zeîf dike. Ev ya gerek acil di rojên li pêş me were rawestandin û ew artêş bi şûnda vekişê û ew bi rêkeftin bimeşê, ji xwe dibe cî bawerî ji xelkê me re, ji miletê me re ku vegerin ser mal û milkê xwe û ser gundê xwe. Kak Ferhan, milet gazina dike ji ber ku berpirsekî bilind yanî berpirsê yekem ê Kobanî kontrola we li ser bazarê heye, milet gazina ji bahabûnê dike. Av tune, kehrebe weke tê xwestin tune, gaz tune, mazot tune. Li her cihekî li gora cihekî din bihabûnê heye. Yanî hûn bi rastî bazar di bin kontrola we de ye, bihabûna li bazarê mebesta min. Xwedê birêz ya me berî her tiştî me dixwast ku eşya dakirine Kobanê yanî. Aha. Çiko ev dorpêçkirina mabesta yekê ya Rêveberiya Xweser ku yanî em bi kurmanciya Kobankî hurmûr û xira derbasî hindir Kobanî be. Xwarin, vexwarin, keskayî yanî tişpêdiviyên jiyanê li pêş me Remezan e, li pêş me Îdî ne. Mabest destpêkê ew bû yanî mixabin ew dorpêçkirina bi xwe re çi çêkir yanî. Ferîqekî ji derbaskirinê di rê ne rewa re, rê tehrîbê re, rê qaçaxiyê re. Vaya jî hetmen wê biha be yanî. Yanî eger ku di rê tê de kontrolên hikûmeta veguhêz jî hebûn, hinek nirxên etawa jî davêtin ser wa eşyane. Şert û mercê wanî de Em jî teqdîr dikin yanî em jî teqdîr dikin ku wê bihabûnek çêbê. Mînak ez te re bêjim yanî cerê xazê fiyata xwe li Kobanî 10 dolar bû. 10 dolaran Cezîrê dihat li vê derê hemwelatiyekî diçû bi 10 dolaran yanî ewekî cerekî xazê ji bo xwe dianî. A niha cerî xazê 22 dolaran 23 dolaran e yanî. Gelek. Yanî nêzîkî sê qat e yanî. Ev ya Di rê qaşax re têne. Niha meselen me wek Rêveberiya Xweser me nêzî heşt 9000 cer re me hazir kirine çend rone em dixwazin bişîne Swêdî ku xaza bajêr derbas kin vegerînin. Yanî belkî em fiyateke hîn erzantir bi milet din. Lê heya niha jî erê nebîye yanî. Heya niha jî li rastî wê dorpêçin dorpêçbûnê hatiye yanî. Em em naxwazin bazarê jî tengav bikin. Lê di heman wextê de jî tîmê me yên ku vê meselê dişopînin bi rastî di nav milet de ne. Lê bi rihekî vekirî, bi rihekî hemwelatiyên xwe re em kanibin pare vekin. Yanî bi erebî el mumkin. Yanî el mumkin Li va rewşê ku em tê de derbas dibin. Eger ku ev dorpêçkirina ravê û ew na jixwe sûk wê îstiqrar tê de çêbê yanî mesela ke ew e mesela ke erd û teleb e wekî dibêjin yanî eger ku erd zêde bibe teleb jî li gorî erdê bê wê esar bi xwe dakevin di heman wextê de tîmê me ku vê meselê bi rêva dibin bi temûnê de girêdayî ne wê ew jî kanibin bi rola xwe rabin bi rengekî yanî em ne hemwelatiyê xwe bêşînin di heman wextê de jî yê ku vî eşyayî derbasî hindir Kobanê dikin faydê bibînin di îtarekî meqûl de di îtarekî mumkin de di îtarekî de em kanibin yanî faydê li xelkê xwe bikin di heman wextê de jî em karibin tiştan hindir bajarê Kobanî zêde bikin û pir bikin. Gelekî spas. Û mala te ava, Ferhan Hec Îsa, Hevserokê Encûmena Cîbicîkar ya Kantona Firatê ji bajarê Kobanê.